Em wekî şervanên YPK'ê li vê derê dimînin. Li parastina hepsa Sinaa em dimînin. Hejmarê me dor 2000 eskerên YPK'ê em li vê derê dimînin. Erka me esasî rixmî êrîşê gotê ser me kirin, ser bajarê me tên kirin, ser miletê me Kurdî tên kirin. Rixmî wê jî kê em erka xwe bernadin heya dawî kê jî kê. Ji bona vî esasê han em li vê derê ciyê xwe digirin. Niha şaniyên DAIŞ'ê bi şekil am em ê bêjin xeliyê wê razayî ti carî yanî roj nîvala derbas nekirin. Her roj dixwazin êrîşî vê derê bikin. Gelek caran mesen xwestin pîlanê çê bikin ser vê hepsê. Şervanê me YPK yê ku hazir di çeperê şer de em ê bêjin him jî ke yê ku di moziyê xwe de yê ku derdora van hepsa jî kê digirin. Ti carî nehiştin û hereka xwe bigihînin dawî weke em ê bêjin ya pîlanê xwe bigihînin dawî tim û dayim tê şikenandin tim û dayim pîlanê wan vala derdikeve. Mesajê ku em ê bêjin ji bona gelê Kurd bi şekil am in. Yê ku li Bakur be, yê ku li Başûr be, yê ku li Rojhilat be, yê ku li Ewropa be, yê ku li vê derê bijî ke em ê bêjin li Rojava be. Em dibêjin em wek şervan YPK em erka xwe bernadin. Bera miletê me bizanibe, bera rehet bijî ke. Madam ew li pişta me ne, Madam ew pişta şervanê xwe digirin, zarê xwe digirin, em ti carî naşkin û serkeftin wê ya me be. Heval em wek şervanê YPK'ê li vê dê li taxa Xwêran in, hepsa Xwêran. Heval yanî bi rastî gelek êrîş ser me çêbûn. Mijarê ev çetê di hundirû de yanî nêzî dera 4-5 hezaran e. Yanî xelayê me xelayê rabûn. Êrîşî me kirin li me dan. Ji xêrî êrîşê got ser mentiqê Kurdî çêbûn vê dê gel me bajarê Hesekê de me dev cihê xwe berneda. Em em hazir in û em ê her şer bikin û em ê her ber xwe bidin di vî cî de li hin û ev însanên çete bi xwedî nenas Xwedî dijmin in. Tevli ew êrîşê ku ser me çêbûn li bajarê Hesekê de, mentiqê me yê Kurdî de, me ji dev erka xwe berneda û em ew gotî rîsalekê din em bi gelê xwe, miletê xwe berxwedan jiyane, em ti carî bera ew gotî baweriya me neşkê û em ê ber xwe bidin heya axir nefes.